Heta bi nan jî nema peyda dibe. Ev e zimanhalê xelkên Rojavayê Kurdistanê. Ebdulwehab welatiyek ji bajarê Qamişlo ye. Sê rojan bê nan ma û niha bi zehmetî peyda dike. Ji ber kêmbûna nan û qerbalixa li ber vê firneyê, Ebdulwehab karî tenê du kîlo nan ji zarokên xwe re dabîn bike. Ev e çend roj in ku pirsgirêka nan derketiye holê û hin firneyên siyahî jî hatine girtin. Tişta a a herî giring a lazim nan e. Tişt wek nan tune. Nanê te tune bê tu birçî dimînî. Miletê me giş ser nanê ye. Hinek yanî xwarina esasî ji gelek kar nan bi nan tişkî pê dixwin xwe xwe diqedînin. Însanê feqîr însanê jê neyê fe em hêvînin û eno ev ez me çênebe ev miletê feqîr berê yanî perîşan bûyî berê belengaz bûyî ev dolarê bilind dibe û nan jî buha dibe û her tişt buha bûyî fe ginan tune bê manayê milet ji xwe re bimre çêtir e. Ji ber buhabûna nirxê genim Rêveberiya Xweser nirxê arvan jî bilind kiriye û ev yek bû sedem ku gelek firneyên taybet nirxê nan bilind kirin. Desteya Temwînê ya Rêveberiyê dibêje ew niha hewl didin ku arvan li gorî xwesteka xwedanên firneyan peyda bikin bo çareseriya vê kêşeyê. Ard wek hûn dizanin mesela genimî jî hatiye bihakirin. Ev jî wek erkekî li ser milê Rêveberiya Xweser rastî erkekî giran e. Evana haziriya wê tê kirin ji bo ew mada ard ji bo wa firina meselen bê temînkirin, ji bo em karibin îdî sînorekî ji ard re ku em tesîrekî munasib ji bo welatiye, ji bo nan û paqijiya wê na bidine çêkirin. Û him jî di aliyê dî de rewşa xwediyê wan firina meselen li ber çav bê girtin, ewana neçin bi aliyê xisarê de. Aboriya xelkê hin bi hin têk diçe û nema debara jiyanê dibe. Her tişt biha bûye û barê welatiyan giran dibe. Malbatên xêzan bi zehmetî dijîn û bêçare mane. Erê wela em çin firna em sê saeta ber dê firna sekinin ma ev hal in. Em çin sûka em sê saeta pere tinen em em tiştekî bikerin. Tu şixul karê me tinen em feqîr in. Bavê zarokan mirî tu kesî me tine ez û sê keçikê xwe ne û em dixaniyê kirê dê. Ka kî me xwedî bikin ma ev hal in. Tiştek tine em em bikerin. Ne heqê nan me rey ma bû dinya bû xela ma ev hal in ma. Firneyên nanê qalind jî nirxê her nanekî kirine 200 lêreyên Sûrî. Tenê welatî baceya vê pirsgirêkê didin. Xelk dibêjin pêwîst e Rêveberiya Xweser arvan bi nirxekî erzan bifiroşe û xwedanên firneyan jî firotina arvan bisekinînin da ku nan herdem peyda bibe. Ekrem Salih Kurdistan 24, Qamişlo.